Destpêkê de em xêrhatina we dikin. Navê min Lîlav El Hisên e. Ez ji bajarê Tirbespiyê me. Em weke Komela Amal ji bo em kêfxweşîkê bixine dilê hevjina û dayikên şehîda de em vê heflê rabûn ji bo Newrozê. Ya dî jî komela me li Qamişlo ye, em dibêjinê de Cemîyet Amal. Ew jî taybetmendiyê nakê jî ji hevjin û zarokên şehîda re taybet tê karkirin serê. Karê me jî ê tê de dibê dem dem her bajar bajar arîkarî zarokê şehîda re pêwîstiyê malbatê çi hene, lazimî wan nakê çi hene têne qedimandin. Ya dî jî ji bo kar û xebatê nakê em tê de kar dikin û werşatê xiyatan ji hevjina re divekin. Navê çi karê dest sûf kesê ku nikaribe derkevê ji malê an dev zarokê xwe biqerê. Em wê nakê jî ji wan re diqedimînin hemû tiştê hazir bes heq destê xwe yanî mesrûfa mala xwe û zarokê xwe derdixin. Ya dî jî em giştî girêdayî Cizîrê ne. Yanî li kujan cihî bê em textiye dikin ji zarokê şehîda re, ji hevjinê şehîda re, ji dayikê şehîda re. Yanî tiştê ji me tê em texsîr nakin. Rastî karê me pir berfereh e. Ev îro jî li vê dê pênc bajar tevlî bûne weke bajarê Qamişlo, bajarê Amûdê, bajarê Tirbespiyê, Til Hemîs, Til Birak ev giştî hevjinê va bajara tevlî vê heflê dibin. Ev hefla me jî em kêf û şehiyekê bixine dilê hevjina de biçikî ew ji wê dexta ku cem wanakê derkevin yanî ez jî taybet ez vê jî dibêjim ez jî hevjina şehîdekî me pêwîst e em bi îrade bin pêwîst e em ser nigê xwe bisekinin pêwîst e em her tiştî ji xwe nexine kul û derd barê me bêwlo elhemdulillah giran e em ji vê nakê şikayet nakin tiştê ku Xwedê nesîb kirê ew ew e yanî ya dî jî em yani tiştê ji me were em zarok û hevjinê şehîda re bikin em hazir in. Wek em gotî ji xwe merkeza me ya esasî Reqa ye. Li Reqa jî merkeza me heye li wê dê. Ji Cizîrê bigire û ji Firatê bigire giştî yani sê fir'ê me hene. Du fir'ê me heta niha di Qamişlo de ne fir'ê siya jî Reqayê ye. Yani em giştî Şedadê, Hesekê, Hol, Reqa, Dêr ev heme em kar karê me tê de belav bûye. Yani demê demê pêş de jî wê hê jî mesela bajar bajar wê navendê me lê vebibin. Ji bo arîkarî her bajarekê arîkariya bajarê xwe bike mesela ew navend. Heta roja îro yani me xwe gihandiye giştî malbatên şehîda taybet Cizîrê. Yani ez bêjim yek malbat jî me tenê nehiştiye. Hem ji aliyê çalakiyê zaroka ve cuda çêdibin, ji aliyê çalakiyê jina ve cuda çêdibin, ji aliyê çalakiyê dayika ve cuda çêdibin. Ji bo Newrozê me pir moral da wanakê hem zaroka bajar bajar zaroka re me hefle çêkir, hem ji bo dayikê şehîda piçkî kêfxweşiyê bibînin, cihê wanakê weke gotî dilê wanakê piçkî bireyhê. Me dismal ji dayikê şehîda re kirîn, me hediye kirin ji bo dayikê. Ji bo hevjina jî ev hefle ne tenê li vê dê mesela kantona Qamişloyê çêbibe. Hevdê mehê jî Rimêlan ev hefle çêdibe. Li wê dê jî Girgêlegê, Çilaxa, Dêrik, Tilkoçer tevlî dibe. Nozdehê mehê jî li Şedadê çêdibe ev hefle. Li wê dê jî ew der û gundê dordorê nakê tevlî dibin. Bîstê mehê jî berî Newrozê bi şevekê jî li Hesekê çêdibe. Hesekê jî hejmarê me ê herî hevjina ê bêhtir di Hesekê de li wê dê jî ev hefle li dar dikeve. Rastî bangewaziya me ji gelê kesê derve re, welatparêzê derve re, welatparêzê hazir kesê li vir jî yanî pê bihsin nû komelek heye taybet ji bo zarokê şehîda, hevjinê şehîda kar dike. Sayfa me ser Facebookê jî heye, karin wê wî rengî jî bigihine me, reqemê me ê telefonê jî hene, karin wî rengî jî bigihine me. Em ji vî alî ve em hêvî ne ku ew dest bavêjin, em pev re alîkarîkê ji zarokê şehîda re, Em hinek proje ji zarokê şehîda re bi misteqbelin çê.